Serî da nav û paşnafê me Munîr Mihemed Mûsa ye. Navê tevgerî Bêkes Qamişlo. Cê û dîroka dayikbûnê Qamişlo 16 mah heşta 10,000 ez dayik bûme. Ji xwe em wek malbat em tê naskirin wek malbat welatparêz em du bira ne û sê keçik. Ji xwe ez ê herî biçûk im. Du keçik ji me meztir in û birayekî min ji meztir e. Dora ez têm dora ê xwe me ê biçûktir tê. Ji xwe medresê jî heta sefê niha min xwend. Yanî dawiya 2015 16 min medresa wî çaxê sekinand. Ji xwe demê wextê min ji medreseyê ez derketim 2015 16 bû. Wî çaxê min xwest ji bo ez tevlî bim. Ez wî çaxê ez gelkî şehîda ê min bijî ez bandor bûme. Yani min got gerek ez jî rajim wî rext û silah ser milê me û ez tevlî hevala bim. Kêmî salek jî min karê medeniyê jî kir. Li Qamişlo ew cihê cama bellora jî şoxilî me. Heta emrê min yanî teqrîben giya 17 salî wî çaxê ez tevlî rexê YPK'ê bûm Qamişlo. Li tabura Şehîd Aid. Ji xwe 2017 demê ez tevlî bûm, tevlî YPK'ê bûm. Wî çaxê ez bi bi hevala bandor bûme, bi şehîdê şoreşê ez bi bandor bûme. Ji xwe wî çaxê şehîdek cem me ji malbatê jî çêbû, şehîd Şêro Layê Xeltikan bû. Wî çaxê ez bandor bûm, got gerek ez jî tevlî bim. 2017 ez tevlî YPK'ê bûm, tabûra Şehîd Aid, Quwetê Qamişlo bûm. Ew tabûr jî dihat naskirin, em hejmarê me 45 50 heval bûn. Ji xwe neh wextê ez tevlî bûm, dît Naskirina min ser sîlah qet tune bû. Çawa demê ez tevlî bûme, hevala min şand li perwerdeyê şervanî nû li Akademiya Şehîd Şervan li Tel Marûf bû. Wî çaxê min perwerde dît li wir 45 roj ser silah hebû. Hinek dersê fikrî jî fikrê îdeolojî jî hebû. Me ji xwe li wir perwerde min dît, fikir min me me xwe pêş xist. Ji xwe wextê ez demê tevlî perwerde ê şervanî nû bû li YPK'ê. Ji xwe li Tel Marûf bû, Akademiya Şehîd Şervan bû. Wî çaxê fikrê me zêde tune bû. Yanî tenê me digot ino em ê herin raj sîlah û em ê herin şer. Demê em tevlî bûn, tevlî perwerdeyê bûn, heme dersê destpêkê dersê fikrî, fikr û felsefe Rêber Apo me dît li wir. Ser dîroka jin bû. Yanî me fikrê xwe me pêş xist. Rihê hevaltî li wê dekê yanî hema tu bike nakê rihê hevaltî hevaltî ê eskertî û ê medenî jî nebe nabe yek. Hejmarê me tê bîram yanî hejmarekî baş bû 60 70 heval bû giş mikewnê Kurd bû li perwerdê de. Ji xwe piştî min perwerda xilas kir ez vegeriyam tabûrê hevala wî çaxê kar danî pêş hema wek ez tîm qomîtan bûm. Min li cihê xwe girt li tabûrê. Hema demê şerê Dêrozor çêbûye hevala gotin gerek hûn ê xwe hazir bikin ji bo hûn tevlî şer bin. Rastî wî çaxê ez gelekî fekirîm ku ka ez ê çawa derbasî wî şerî dibim. Yanî ti carî ez neketim hemberê çeta. Ti carî min raneştibû silah me ti carî me ez neçûme şer. Rastî tu bikê nakê ew şerê yekemîn ez çûmê şerekî giran bû ser me yanî. Hema wextê demê em neh derbas bûne me wek cenazet me dît heval birîndar bû pêşa me şehîd şehîd bûn pêşa me. Ew tu bikê nakê ew wî çaxê moral kêmit bû yanî cem e. Hema hêdî hêdî wî çaxê me xort kir. Yanî me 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 dît hevalkê me birîndar bû, şehîd ket bêtir erê moral dihat şikinandin. Nefs el weqt jî me digot gerek em ê heyfa we hevala li erdê nehêlin yanî xwîna we hevala li erdê em nahêlin. Bi rastî wî çaxê şerê Dêrozolê jî erazî bû. Şerek gelek giran bû wî çaxê. Teqrîben kêmî mehek ji şerê Dêrozorê ez mam. Aliyê Baxozê bû. Ji xwe piştî em ji şerê Dêrozorê em vegeriyan, me kêmî mehek me em li wê dekê bûn. Demê vegeriyan ji xwe nefsa taburê hat cihê me girtin. Erê rast e li wir şergî gelekî giran bû. Ew qehva li wê dekê me re birîndar bûn ê taburê. Ew qehva li wê dekê şehîd ketine. Demê em vegeriyan jî ji xwe grûbê ê ne hat şûna me, me me ji hevala jî me fêd kir û ser û çawa mûziya xwe bigirin, çawa ne êrîş bikin, çawa ne parastina xwe bikin li vir ev niqta. Ji xwe wî çaxê ew tabûra Şehîd Ceger hat. Ew tabûra Şehîd Ceger û Şehîd Aîd bi hevdu re hatin cihê me girtin. Ê me vegeriyan nuqtê, em vegeriyan nuqtê wek em îstîrehe bûn em em çûn malê jî. Piştî na bi rastî 2019 meha diha Dagirkerî ser Serê Kanî çêbû. Şerê Serê Kanî dest pê bû. Wî çaxê jî ez ez tevlî şerê Serê Kanî bûm. Ew şerê duyemîn bû ba min. Bi rastî şerê Serê Kaniyê wextî demê em derbas bûn hîn medenî hebûn jî. Şerekî gelkî giran bû. Wî çaxê dewleta Tirk yanî çi silah, çi tektîkê ê pêş û ê xurt ser serê kaniyê şexulan. Hem silahê giran, hem teyara, hem carekî jî ew fesfor li medeniye jî xist. Wî çaxê destpêkê ew ewqa medenî li wê dekê şehîd ketine, birîndar bûne. Ema ême wextê demî em tev em derbas bûne hîn medenî hebûn. Piştî na ewqa medenî me gişa me derxist ê birîndar ê şehîd û em derbas bûne. Tenê em wek esker em man û ê çete jî. Rastî şerekî gelkî giran bû. Şerekî wek qîtal şewara bû, şerekî bacar bû. Kêmî deh roja li wir man. Yanî wek min got ew qet dewleta Tirk û çeta ê ceşûhur wana ew qet silah ser serê kaniyê şoxlandin. Ji xwe demê wextê em derbas bûne jî wek wextê dewleta Tirk li teyara li sûkê xist wî çaxê medenî hebûn. Ew qe medenî jî birîndar bûne. Hejmarekî medenî birîndar bûn, hejmarekî medenî jî şehîd ketibûn wî çaxê. Hema ême me çû me ewqa medenî me xelisandin ji bo wa em wa derxin serê kaniyê. Bi rastî wî çaxê zehmet jî hebû. Yanî em nema karîbûn no em ê deflî şer bim ya em ê medeniya derxin ji bacar. Wî çaxê rola hevalê jin jî hebû li wê dekê. Hevalê EYPÇ jî rolekî mezin li wê dekê lîst. Wextê me medeniya xelas kir, wextê me medeniya me derxistin nav bacar, em tenê man. Ji xwe wextê me şert kir jî wek em çar heb, em çar çar em meşiyan. Em ji xwe sê hevalê xurt bûn, hevalekî jin bû, hevalekî kadro me hevdû re meşiyan, YPÇ bû. Bi rastî şerekî gelekî giran bû, hevalekî gelek li wê dekê birîndar bûne, şehîd ketine. Bes ma min qabil jî me ew qad derb li Cêşulhur û li dewleta Tirk jî me li wê dekî me derba li wa jî xist. Di gelekî kuştin jî alê wa jî çêbûye. Yanî ew qa tektîk jî teknîk ê cem me jî zeîf bû. Teyara li ser serê me jî gelek teherikî bû. Em nikarîbûn zêde zêde em ê herin biqedmin pêş bikevin. Ji ber wî çaxê tunela jî me kêm me tunela me kar kir. Demê meha deha bû ez li wê dekê birîndar bûme. Şerê serê kaniyê meha deha bû. Ji xwe demê ez birîndar bûm me şerê çeta kir wek tê me got min qîtal şewara bûm serê Qorzîk heta serê Qorzîkê me şerê çeta me kir. Wî çaxê çeta alê çepê derket qezîfa bi sfing avêt nav nav me em çar heval bûn li wê dekê sê hevalê xurt hevalekî jin ê HPÇ bû me re bû. Wî çaxê em sê heval em birîndar bûn û ew hevala jin hevala Şîlan şehîd ket li wê dekê. Bi rastî demê em neh wextê ew qezîfe hat me yanî gelkî giran bû yanî demê wextê ez birîndar bûm gelek zehmet bû. Yani min derdora xwe dît ne ew hevala jin cih de şehîd ket. Min derdora xwe dît ew hevalê me ê birîndar bû. Ji xwe nerî ez jî birîndar nema karim sin û rabim ser nigê xwe bisekinim ya ez ê derkevim xwe xelas bikim ya ez ê şer bikim. Yani min digot em ê birîndar bû ka em ê çawa xwe xelas bikin, çawa em ê şer bikin dîsa. Bi rastî wî çaxê gelek wilo moral hat şikenandin. Hema nefse deqe jî hevalekî jin û hevalekî xort hat bi me ve ji bo me xelas kin. Em derketin ji xwe em çûne meşfê min li wir me didawî kir wek is'afat eweliyê bû. Ji xwe hîn şer zêdetir bû yanî. Yanî ew hijmarê zêde jî ê cem hevale jî nemabû. Yanî ew qe heval birîndar bûn, ew qe heval şehîd ketibûn, heval kêm mabûn li şer de. Me li meşfa roj me didaweya xwe kir. Ji xwe em rojekî wê de kêman gotin wa ino serê kaniyê bin ket. Bi rastî yanî wextê wilo gotin ku wa ew nê derkevin serê kaniyê jî ket. Yanî hem wextê em birîndar bûn moralê me ket hem wextê gotin jî ino wa serê kaniyê çû ew nê derkevin em ser neketin. Ew jî ji xwe em gelekî wî çaxê em aciz bûne. Ew psîkolojî ew moral jî cih da yanî gelek hat şikinandin. Ev vegeriya Milî Hesekê me dawiya xwe kir. Meşfa Şehîd Sariya cih da ê me ê Qamişlo bûn ku gerek hûn ê herin Şehîd Xebat ji bo dawiya. Dît ew wek cih jimar gelek hebûn li meşfeya Şehîd Sariya ku ê we gerek hûn herin Şehîd Xebat. Ême cih de wextê ez birîndar bû cih de nik çû. Yanî tîd min got jî wextê min xwe niriyê nik çûyê gelek kulu psîkolojî û moralê min hat şikinandin. Yanî min got ez nema karim dîsa rabim ino şer bikim ya ez nema karim wek berê ino bimeşim. Yanî gelek moralê min hat şikinandin. Demê ez hatim meşfê jî heval emelî ji mir çêkiribûn li Şehîd Xebat wek ti dawiya xwe min min li Şehîd Xebat min dawiya xwe kir. Ez vegeriya malê. Ez vegeriya malê jî wek malbat jî wî çaxên jî êşiyan. Yanî digotin ino tu ê herî biçûk bû. Tu bikê nakê ino wek ino wek saxlem tu çû tu bi nigek tenê vegeriya. Moralê malbatê wî çaxê jî hat şikinandin. Ji xwe ez jî wî çaxê min digot ino ka berê ez çilo bûm û ana çilo bûm yanî. Me wextê em tevlî bûn tenê me digot ku em ê herin şer me tenê me şehadet danî pêşa xwe. Me nizanîbû em ê gazî çi yê, birîndarîbûn çi yê, ya nik jê bê, ya dest bê, ya çav bê. Tenê me got mîsal em ê herin şer me şehadet danî pêşa xwe. Got em ê şehîd bikevin mîsal. Hema wextê me got em wextê me xwe dît ez birîndar bûm gelkî ez êşiyam wî çaxê ino ino min dît ino berê ez çawa bûm û ana ez çilo me. Hema heval dihatin ba me. Wî çaxê bi taybet Şehîd Aram Hilko ew jî hevalekî gazî bû. Ê herî zêde moral ji wî hevalî min digirt yanî. Hevalê min herî nêzîk ew bû. Dihat mîsal cem malê ya dihat cana ba min xestê yanî moral dida me digot win serokatî ji va hevalê ê birîndar dibêje şehîdê zindî ne şehîdê nemir. Ya wî çaxê min digot Şehîdê zindî çi ye, şehîdê nimir çi ye, gazîbûn çi ye yanî me nizanîbû. Yanî ew heval dihat ba me dît moralê min diketibû ew qe moral dida me. Bi rastî ez jî bi ştexelê ew hevalê Aram ez gelkî bandor bûm. Heta roja îro jî yanî bi wa ştexeliya Şehîd Aram ez gelkî bandor bûme. Digot îro tu birîndar bû hevalê bêkes tu birîndar bû tu bû îstirêkek li ezmana gerek Tu xurtir te xwe pêş bixê. Yanî berê te hevalekî mîsal em bêjin hîn tu birîndar nebûbe, te ewqa kar û xebat te dikir nav hevala, ana piştî tu birîndar bû gerek tu zêdetir bikê. Ji ber ana tu bû hevalkî gazî, tu bû hevalkî birîndar, tu bû pêşeng, pêşengê ve millet yanî. Piştî ino ewqa heval dihatin ba min, moralê min zêde dikirine, ez jî min ji wî cewê ez derketim yanî. Yanî min digot viya bû fexrek ji me re. Yanî ew ştexliya Şehîd Aram digot tu bû strêkek li ezman a. Yanî digot serkatî ji hevalê birîndar hevalê gazî dibêje şehîdê zindî, şehîdê nimir e. Tu bûyî pêşengê vî miletê. Yanî gerek bêtir tu kar û xebatê nav vî miletê nav vî hevalê tu zêdetir bike. Bi rastî wî çaxê ez demekî dirêj ez li malê mam, di dewiya xwe kir, tîd ez li erdê bûm. Hem nigê min jî bû hem perçe ji laşê min jî hebûn. Heta min dawê xwe xilas kir, hevala Ferzam çêkiribûn saziya Mala Gaziya li Qamişlo. Demê ez hatim saziya Gaziya, hevala wî çaxê rewşa nigê min dîtin, got temam ji bo em karin terefekî sinaî em ê ji te re siwar bikin. Demê terefê sinaî jî ji me re siwar kirine, ema hêdî hêdî. Min karîbû ser nigê xwe wek berê ez bimeşim. Hêdî hêdî ew fikir û felsefa ê ba min jî bêtir jî çêbûyê. Yê min digot wa eno ez vegeriyam wek berê û baştir û çêtir jî. Hem wek ez hevalekî birîndar, wek fexrekî ji me re jî îro em perçekî me qetek ji laşê xwe me da ji bo vî axê ji bo vî welatê. Yanî em çiqas em ê bidin hîn em dîndarê vî welatê ne. Yanî îro wextê şehîd dibêje digê asê şehadedê dibêje ez dîndarê welatê xwe me. Yanî ême me tiştekî heta ane me nekiriye. Erê me nik daye hîn kêm e yanî. Yanî heta roja dawî jî em ê çiqas em ji me bike em ê bidin. Nik bê, çav bê, dest bê. Yanî serokatî dibêje ji hevalê gazî bo her du nigê de tine, her du destê de jî tine, her du çavê de tine eqlê te heye, fikrê te heye. Yanî ne gerek ew moralê te cem te tê şikinandin. Bil'eks tu birîndar bûyê, tu bûyî pêşengê vî welatê, tu bûyî pêşengê vî miletê. Bêtir gerek tu kar û xebatê zêdetir bikê. Demê ez hatim saziya gaziya ji xwe min nik siwar kir. Hevala wî çaxê ez çûm Hîmo li mala birîndara. Ma wextê li wê dek ez derbas bûm yanî cara yekemîn wek hevalê birîndar me dît li wê dekê. Bi rastî wextê min li wir hevala dît yanî ew hevala ê ser kursiya ê felc bûn, ê her du çav tune bûn, ê her du dest tune bûn, ê her du nik. Wî çaxê min digot êm ne tiştek e bi şa va hevala. Yanî min digot ez ne birîndar im. Erê ez birîndar bûm, ez gazî bûme bes êm ne tiştek yanî. Yanî min ewqa heval li wê dekê min dît Min digot ê me yanî me tiştekî nedayî ji bo vî welatî. Me li wê dekê me pêtir min moral û fikir min li wê dekê me girt. Lê hîmo wextê ez çûm li wê dekê cem hevala. Demekî li wê dekê ez mam cem hevala li mala birîndara li Hîmo. Hevala wî çaxê min re nîqaş kirine got hevalê bêkes em te bişînin perwerda ê îdeolojî li cem Akademiya Şehîd Rizgar li Tebqa. Min got ez hazir im. Ji xwe wî çaxê ez hatim Akademiya Şehîd Rizgar li Tebqa min dît. Ji xwe ew perwerda ê birîndara bû, ê hevalê gazî bû. Hejmarê em 20 heval bûn li wê dekê, giş mikewin kurd bû. Me li wir demê em derbas û perwerdeyê bûn, ew qe fikrê ew dersê îdeolojî ê ser fikr û felsefa Rêber Apo dida me ehemiyê weta ê gazîbûn çi ye, me li wê dekê me xwe bêtir me xwe pêş xist yanî Yanî heval li wir ders dida me çima tu birîndar bû, ji bo çi dersê gelek me li wê dekî jî me encamekî baş me rakir li perwerdê de. Wek me got hejmarekî baş bû, em 20 heval wê dekê bûn, giş me kewin ereb bû. Dora mehek û nîv di meha me li perwerde li wê dekê me dît. Piştî perwerda xwe jî me temam kir, em xericîn. Dîsa em vegeriyên saziyê. Ava li wî çaxê karek danî pîşa me wek pisyarê arşîv me cê xwe girt li nav saziyê. Arşîv hevala, em ser hevala em digeriyan, em çûn malbata ê hevala ê birîndar, me em bi hevala em dirûniştin, wek moral me dida hevala. Yani çawa wextê em birîndar bûn, heval dihatin ba me, moral dida me û fikir û ji bo em birîndara xwe tê de me nefikirin. Wî çaxê wextê ez fegeriyam, ji xwe ez çûm cem malbata hevala me ew tişt min ji hevala digot yanî. Ji xwe heta ji wî çaxê heta roja îro Min karê û xebatê min li ser arşîfê min dikir. Hevala dîsa got hevalê bi kes em ê te bişîn perwerda neh vebû dîsa li Akademiya Şehîd Rizgar wan dewreyê a Şehîd Serkêş Riha ew jî dîsa li bajarê Reqa bû. Dîsa hejmarekî baş bû vî çaxê got dersê neh çî bûyê fikrê neh felsefekî neh perwerdekê pêş xistine. Min got heval ez hazir im ez hatim ji xwe ez derbasî perwerdê bûme. Me ew qet ders ê berê me nedît ana me dît. Ê fikrê me berê hebû me bêtir me fikrê xwe me pêş xist. Hem ser ehemiyet tedrîb ê dîroka jin, dîroka Kurdistanê, rastiya serokatî û dîroka partî, ser ê Rojava, şerê Rojava, şerê Sûrî yanî bêtir me ew fikrê me me bêtir me pêş xistî yanî. Yanî heta dawî jî em dibêjin em ê çiqas em derbasî perwerde bin gerek ew ji encamê ê perwerde em digirin gerek em ê herin demê divegirin ya li malê ya ser karê xwe gerek ew fikir em bela bikin. Ne tenê em hatin perwerdê ew di meha bê ew fikir tenê em em bigirin demê em divegirin sazî ya em vegerin nav civatê em qal nekin gerek wextê em perwerda xwe dawî temam bikin dawî bikin. Ew fikir ê li cem me gerek em bela kin. Yani îro wextê min çawa ez hatim perwerdê demê ez vegeriyam gerek ew milet ew bi xwe gerek bêjin hevalê bêkes bi rengekî dî vegeriya. Yani gerek ew milet halê xwe bêjin fikrê bêkes çawa bû û çilo bû ana. Yani em vî tiştî em dixwazin. Bêtir çi kar werê xwestin gerek em bikin. Ne îro tenê em mîsal em bêjin em birîndar bûn xelas em ê wek em li mektebekî rûnin. Em nikarin karekî bikin, na bileks ew qehval birîndar hene, ew qehval gazî hene, tevlî şerra jî bûne. Yanî gerek tu nesekinê. Jixwe wek îro em wek hevalê birîndar, hevalekî gazî bûne, me qetek ji laşê xwe me dayî ji bo vî welatî, ji bo vî gelî. Yanî çiqas werê xwestin em hîn gerek bidin. Yani îro me nik da kêm e. Me yanî ewqa heval birîndar û gazî hene. Yani ez dixwazim bêjim çê îro demê em birîndar bûne em me teref jî siwar kiriye. Ji berê em bêtir bûne ke fikir ke felsefe me pêş xistiye. Yani îro bi xwe wextê ez li xwe dinêrim wextê ez dimeşim ya ez karekî dikim ti carî bi çavekî wilo kêm li xwe nanerim. Yani erê rast bi berê min got ino wek ez zeîftî mirçî bûyî wextê ez birîndar bûme. Bes ev çend sal ev çar pênc sal e wextê me teref siwar kiyê min karê xebat me dîtiyê ez derbasî perwerda ê birîndar jî bûme. Yani hêdî hêdî ew fikir jî pêş dikeve yanî. Yanî îro çi kar were xwestin ez dikim. Ti carî min nego mîsal hevalekî mîsal ji me re bêje heval bêkes were vî karî bike min ti carî min nego ez nikarim bikim. Ya ti carî min nego ez hevalkî birîndar im ya ez hevalkî gazî im ya nigê min çûye ez nikarim vî karî bikim. Bileks îro demê wextê ez birîndar bûm min nik min nik dayê me qetek min ji laşê xwe me dayê gerek em bêtir kar bikin. Îro wextê ew heval ji me re bêje ino wek karekî bike gerek bêtir ez kar bikim. Ji bo wextê ew hevalekî saxlem li min nere bêje ew hevalê birîndar ew hevalekî gazî ew karê xebatê wa dike. Yanî gerek ew vî tiştê em çêkin. Îro wextê mîsal em hatin derbasî perwerdeyê bûne. Yanî gelek reng û reng hene li perwerdeyê. Ê heval ê nigî tineyê, ê dest tineyê. Hevalê me ê her du çavên me li vê derê cem e jî hene. Ê hevalê me ê ser kursî jî felî jî hene. Yanî em xwe em ji moral em ji hevdû digirin li vê dekê. Em giş wek destekî em hevdû re em kar dikin. Ti carî me negot ew heval kêm e. Me ti carî me negot ew heval nikarî karêkî bike. Wek me wek hevalekî dî yê ê saxlem. Em jî hevalê saxlem e. Erê em birîndar in bes ti carî em em nabêjin em kêm e. Bilekse viya fexrekî ji me re ye. Em îro me qetek ji laşê xwe dayî ji bo vî welatî ji bo vî axê hîn kêm e yanî hîn em dîndarê welatê xwe ne yanî. Jixwe wek ferq û cuda em karin bêjin ka jiyanê eskerî û medenî jî gelek ferq û cuda heye. Em demê wextê em medenî bin, em wextê em derdikevin îstîrahetkî, derdikevin îcazekî ew wek rihê hevaltî ê medenî nabe wek ê hevala. Ê ew tu dibînê digotin no mîsal tu hat nav hevala hevalê xwe ew rihê hevaltî gerek bêtir bê. Wextê tu axivê çi slûb tu biaxivê, gerek ew xîtabet wextê tu biaxivê çi xîtabet bikê. Wextê mîsal tu rexnê hevalê xwe bikê gerek bi çi islûb bê. Tu hevalê xwe neşikînê, tu hevalê xwe nehêlê bê bihisê ino ew kêm e ya ino tiştekî kêm kiriye. Ji xwe gotina me herî dawî ji bo hevalê me ê wek ê Qesedê jî ê YPÇ bê ê hevalê welatparêz li Rojava de. Ez dixwazim ino mîsal ji we re bêjim ino karê xwe berdewam bikin. Wek hevalê ê hevalê saxlem bê, hevalê birîndar bin, hevalê gazî bê karê xwe berdewam bikin. Îro ev şerê Rojava wextê dest pê bû heta roja îro ji bo em ê dawa axa xwe bikin, welatê xwe bikin, em ê dawa zimanê xwe bikin. Gerek em nesekinin. Yanî heta roja dawî gerek em ê kar û xebatê bikin. Wek ew hevalê me ana li şer de ne, yanî silavê min ji bo wî hevalayê. Ez serkeftinê ji bo wî hevala jî dixwazim. Ji bo hevalê me xort û hevalê me ê jin û YPK jî ê YPÇ jî em silavê min ji wa re jî. Û dawiya jî em dibêjin wek banga serokatî jî ê dawî dawa aşîtî û civakekî demokratî kiriyê. Em gerek ser wî banga em ê berdewam bikin. Wek Kurd, wek Ereb, wek Siryan gerek em giş bi hevdû re jiyan bikin. Yanî ev ax axa me yê a gişa yê. Yanî çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi Siryan bê, çi Fillah bê gerek em ê ser vî axê em ê jiyan bikin.